Muzîka kurdî li Rojhilata Navîn gelekî kevn û resen e û bandora wê li ser çand û muzîka xelkê di van dewletan gelekî heye. Muzîka hunera kurdî di her perçeyekê Kurdistanê de xwedî hine taybetmendiyan e, dengî dengbêjên kurd û awazên wan xwedî rengekî cuda ne. Hezkirina ji muzîkê di nava kurdan de sînoran nas nake. Kal û pîr, zarok û mezin, jin û mêr her kes bi wekî girêdayî muzîkê ye. Gelek hunermendên kurdan hene ku dengê wan yên xweş û resen tim di nava malên kurdan de tên bîstin lê hine hunermend dibin mînak û dikevin nava dil û canê gelê xwe. Dengbêjên kurdan li ser hemû bûyarên dîrokî, civakî û siyasî kilam û destan afirandine. Gelê kurd çand û dîroka xwe, rabûn û rûniştandin, erf edetê xwe piranî bi stran û awazên dengbêjî pêşkêş kiriye. Ev awaz weke çîrokan hatine gudarkirinê. Kilamên kurdan mînanê stranên gelên din ne tenê stran in. Ew hem stran in û hem jî belgeyên dîrokî ne û hem jî xezînayê zimanê kurdî ne. Li Bakurê Kurdistanê gelek dengbêjên baş derketine. Lê tê gotin tu yekî ji wana mînanê dengbêjên Serhedê rêçek evqas geş pey xwe nehiştine, tradîsyoneke dengbêjiyê darnexistine. Axa, beg û paşayên Serhedê ji wana her yek dengbêjê van yê taybetî hebûne. Çanda kurdî bêtir xweyî derketine. Li Serhedê dengbêjê herî bi nav û deng Evdalê Zeynikê, Mistefayê Heyran, Ferzê, Resoyê Kopala û Şekro ye. Evdalê Zeynikê fenomeneke pir mezin bû, hemû dengbêjên Serhedê Klamê wî distrên. Şeroyê Biro jî stranê wî distran. Îro jî pinirê xwe yê dengbêjiyê ve di nava gel de naskirî ne û hezkirî ne. Yek ji wan dengbêjî awazxweş, evîndarê welatê xwe, xweyî şoreta huniriyê mezin ji kurdên Serhedê Derwêş Serhedî ye. Derwêş ne tenê bi deng hunera xwe ve her wisa welatperwerbûna xwe jî tê naskirin. Derwêş di stranên xwe de rewş û hezkirina welêt tîne ziman, temen demê de stranên eşq û evînê jî gelek dibêje. Derwêş Serhedî di payîza sala 1964 an de li gundekî qeza Cilawûzê girêdayî bajarê Qersî ji dayik bûye. Derwêş li malbetekî kurdewarî de jiyana xwe didomand. Navê bavê wî Ekrem Hemîd bû. Derwêş Helehê di pêçekê de bû dema bavê wî çû eskerî û venegeriya. Di nava kurdan de bi piranî kes bi bavê xwe ve tên naskirin. Lê Derwêş paş dava xwe navê axa kal û bavan Serhedî li xwe wergirtiye. Wî xwendina xwe ya dibistanê li gundê xwe bi dawî anî û piştî wê dibistana navîn li bajarê Qersê berdewam kir. Sala 1985 an Derwêş bû esker û dadara 1987 de leşkeriya Romê bi dawî anî. Îlona 1987 de ji Kurdistanê derket û hat Ewropa û li welatê Almanyê bi cî bû. Ji dema zaroktiyê de Derwêş bû evîndarê kilam û stranên kurdî yên resen. Ev evîn ji malbeta wî mîna mirasekê gihîştibûyê. Di malbeta wî de her çi qajê xêncê bilûrvan û dengbêjê navdar Rizayê Fetî Mamê Derwêş hunermendekî bi nav û deng derneketiba jî, lê di nava rihê hemû endamên di malbetê de rihekî hezkirinê yê ji bo folklor û stranên kurdî heye. Mirov dikare bêje ku ji temenê zarotiyê de Derwêş zoriya xwe peyda kir û ket li ser ya hunerî. Derwêş di xewna û ramonên zaroktiyê de xwe mîna hunermendekî pêşerojê didît. Ev zaroktiyê gudarvanekî Radyo Yêrêvanê bû û bi dil û eşq tevî şayî û govendên gelê herêmê dibû. Derwêş bi hisretek bê dawî dengbêjên kurd gudarî dikir û xwe hînî fen û hunera dengbêjiya kurdî dikir. Ji dengbêj û hunermendê ku di Radyo Yêrêvanê de hunera xwe eyan dikirin yên mîna Şeroyê Biro, Karapêtê Xaço, Egîtê Têcir, Reşîdê Baso, Şevabê Egît, Dawûdê Xelo û Meya Egîtê Cimo û Xelîlê Evdile, Bilûr û Zirne, Şamilê Beko bandoreke raste raste li ser hisên Derwêş pêk dianîn. Herwiha dengbêjiya Momivî Rizayê Fetî jî bo Derwêşê Serhedê bûn xwendingeya hînbûna hunera Kurdî. Sala 1978 de Derwêş bi lêxistina tembûrê dest bi karê sazbendiyê kir. Piştî wê xwe hînî lêxistina mey û zirnî jî bû, lê divê bê gotin ku Derwêş hostayeke mezin bi meyê dixe û herwiha bilûrê zirnê, fîqê û sazê jî. Hesreteke Dervîş hebû ku rojekê ji nêzîk ve hunermendên Kurd bibîne. Ji ber wê yekê Dervîş sala 1995 xwe gihand Ermenistan û Kurdistanê. Di wê gerê de serî li hunermend û dengbêjên Kurd dixist û bi taybetî jî li pey hunermend û dengbêjên navdar digeriya. Bi vî awayî ev bi gelek hunermend û dengbêjan re bû nas. Reşîdê Baso, Karapêtê Xaço, Efoyê Esed, Egîtê Cimo, Şeroyê Qasim, Şiblî Çaçan û yên Ermenî weke Civan Gasparyan, Sûrên Asatiryan tev ji van hunermendan bû ku di vê gerê de Derwêş ev ji nêz ve nas kirin û bi pirsên xwe yên ji van zanyariyên xwe berfirehtir kirin. Wî heta niha şeş albûm derxistiye. Di sala 1997 de berhemê Dervêş ya yekemîn yê bi navê Kûra Çayê de hat weşandin. Piştî vê di sala 2000 de berhema wî ya duyamîn stranên gelêrî Xecê û Siyabend derket û di nav muzîkhezên Kurd de bi germî hat pêşwezîkirin. Sala 2004 an jî berhemê Dervêş yê bi navê Şehrê Girîdaxê jî di nava gel de hat belavkirin. Sala 2007 an albûma bi navê Rengên Govendê, sala 2008 an Dîlan û Gazgaz, lê sala 2010 an albûma bi navê Govenda Gastinê derket. Di van albûman de dehan stranan cî girtine. Strana Xecê û Siyabend û Zerî Domamê, Felekê, Hesen û Asê, Bavê Mistafî û yê din gelek tên naskirin û ecibandin. Heta îro jî stranên wî her tim tên gudarîkirin. Albûmeke Derwêşî Serhedî amade ye ji bo çapkirinê. Stûdyeke wî ya taybet ya dengnivîsarê jî heye. Derwêş her çiqas dema ku li Kurdistanê bû, jiyaneke civakî û sosyal didomand û bi germî di nava şîn, şayî û dîlanên gel de bû jî, lê wî ev karê xwe li xerîbiyê hê jî berfirehtir kir. Ewropayê wî xebatên xwe di nava gelek komên folklorî û profesyonal domandin. Dengbêj Derwêş Serhedî deng û awaza xwe yê hestiyar û sazbendiya xwe tînaya dilê mirov hênik dike. Derwêş zaroktiya xwe ve dest bi muzîkê kiriye û gelek bi nav û deng bûye. Wî hundirmendî hem di warê sazbendiyê de û hem jî di warê dengbêjiyê de di nava çand û hunera kurdî de cihekî taybet ji xwe re girtiye û bi dengê xwe yê resen ve tê ber çavê mirov. Çand, hest, muzîk û kilama kurdî di jiyana wî de cihekî giring girtiye. Derwêş stranên resenî, stranên kevnar bi awazên xwe yê xweş û dengê xwe yê hestiyar ji nû ve ew zindî dike ku dema mirov li van gudarî dike can û hizra mirov zelal dibe û dil şa dibe. Vî awayî Derwêş derbazî dil û hinavê gudara bû û bandora wî li mirovan heye. Lema jî di nava gel de di esmanê strana kurdî de xwedî qedr û qîmetek gelek mezin e. Stranbêjê navdar Derwêş Serhedî bi deng û hunera xwe mirov dikare bêje mora xwe li çand û dengbêjiya kurdî ya devrana me de ye. Belê Derwêş Serhedî her dem kesekî di nava civakê de bû û îro jî civaka xwe dûr neketiye. Guhdarên delal ji bo ku em nêzîk va nasiya xwe bidin jiyan û hizra Hozan Derwêş Serhedî fermo guhdariya hevpeyvîna me bikin. Hêvîdar im sohbeta me wê bala we bikişîne û hûn ê lezetekê ji wê bibînin. Derwêş Serhedî ji bajarê Düsseldorf ya Almanyayê li ser xeta telefonê bû. Dema te bi xêr be birêz Derwêş û gelek spas ji bo ku tu wî mêvanê Radyoyê Rya Teze. Ez jî spas dikim te re û bi guhdarên we re silav û rêzê xwe dibêjim. Hemî xebatkarên Radyoya Rya Teze silav dikim, hurmetê xwe pêşkêş dikim û we re serkeftin dixwazim. Birêz Derwêş kerema xwe hinek behsa xwe bike, qala malbeta xwe, xortaniya xwe. Derwêş Serhedî kê ye? Tu zanî tiştekî herî zehmet hanim beriya hêza meriv Tiştê herî zehmet qala xwe bike. Ka dibêjin hespa tîkbez jina serê sibê rabû nava mala kir lez, mêrekî got ez bidê û birev. Loma meriv çawa qala xwe bike? Ez sala 1964 an bajarê Qersê qeza Cilawizê niha navê wê danîne Sûsuz, gundekî quntara Çiyayê Qisirê, gundê Kaniya Înciyê hatime dinyayê. Danzdeh sêzdeh saliya xwe vir de jî hema ke ez dikarim bêjim bi amûran ve bi bi saz û sazbendiyê ve me hev nas kir. Nava hunerê de bûm. Ez malbatekê em bêjin hinekê rihê folklorê, folklor hez, malbatekê civakî jiyanek sosyal de me. Odekê Kurdistanî em bêjin mal mezin dibêjin ya Malek wisa da mezin bû, nava cimeta kurda da, nava qal û mesele û tiştên wisa da, jiyanek wisa bû. Dixwazim pirs bikim, çawa cenabê te dest dengbêjiyê kirê û li cem kîjan dengbêjî perwerde bûyî? Perwerdexaneyek yan jî zanistgehek dengbêjiyê Kurdistanê de qet tune bû û yê tune bijî. Dengbêjî talanta însana ye, talantek e. Belê. Yanê bo wê min taybet hewl nebe ez bibim dengbêj. Bîriya min de qet dengbêjî jî tune bû. Min ew muzîka rasteqînî otantîk hez dikir. Dêsa zatî min gudar dikir. Min tirkî jî yanê distiram gudar dikir eynî ew tarza Em bêjin otantîk. Tesîra dengbêja de taybet yekem zatî radyoya Rewanê em bêjin ev hemî Kurdistanî hemî Kurd wisa dibêjin. Belê. Lê radyoya Erîwanê em ber elegezê de ni zatî yanê eger em gudar nekin kes nikare gudar bike. Xên jî wê mamekî bavê min rehmet lê bi Rizayê Fetî deng baş bû. Lê herêma me dengbêjê herî nav û deng ku ez qet tesîra wî xelas nebûm ew jî rehmet lê bi Esker Demirbaş, Radyoya Rewanê re jî dengê wî hebû ez gelek tesîra wî de mam. Karim bêjim hema perwerdegeha min, zanistgeha min, mamosteyê min Esker bû tesîra wî ez xelas nebûm. Rojekî jî min xwe nava dengbêjiyê de dît. Yanê min hewl neda ez bibim dengbêj. Kekê Derwêş, bala min zanî çi dikişîne muzîka dengbêjî û çanda kurdî, yanî çi bandor ser kesayetiya te kiriye. Te kengê yekem car mîkrofon girte destê xwe û kîjan stranî got? Mimkun nîne bê bîra min min kîjan stran got, ji ber ku ez zarokiya xwe vir de strên sazbend in bawer bike yanî bê xilafî em bêjin. Carna însan Wekî qala jiyana min, zaroktiya min dikin ez devê wan dinêrim. Yanî gundiyê min, nasê min, qewmên min, ê min mestir. Hingî wê jî wê demê mîkrofon, mîkrofon me paşê bajara metropola de nas kir. Yanî ez nava gel de, nava civatê de, şahiya de, dewata de jiyam. Qet mîkrofon ji tu nebû. Piştî wê me bajara de mîkrofon nas kir. Belê. Strana te yê yekem te stra kîjan bû kekê Dewrêş eger tê bîra te? Lê eger dengbêjî bêjî ser stranê dengbêjî yê yekem ez stram tiştê hinekî gor min hinekî sivik ev strana rehmet lê bi navî ma bizanim niha ser mixabin strana çiya bilind e. Radyoya Yêrîvanê min lê guhdar dikir tesîra yekem ew stranên dengbêjî min digot ew bû Ehmed û Ronî. Kekê Derwîş, demê berê de çend dengbêj dihatin li bal hev û heta danê sibeyê kilamên dengbêjî digotin. Li gundan de dîwan hebûn û hema bêje gund hemû li dîwanê de di nava mezin û rispiyan de kop dibûn. Yanî tu ji xwe re ji Serhediyê şevrbirka dengbêjan çêdibûn. Li gundê te de şevrbirk çêdibûn eger tê bîra te. Yanî gundekî kî zatî şevbêrk tê de çênebûyana mumkun nîbû jiyan nedibû. Ji ber ku mesela me em bêjin elektrîk. Televîzyon yanê tiştên vê yanê em Tune bû. Me vê dawiyê de nas kirin. Mesela mînakekî bidim, Zozanê me pêş Gumriyê ne, pêş Lêlînekanê. Me şemalê şemalê elektrîka Zozanê me hînga didîtin elektrîk heye. Elektrîk wî alî xetê wî alî sînor elektrîk. Va me hînga ber çirayê niftê gunda de însan mesela rûspiyek yan jî pospiyekî çîrok nizanibûya tune bû. Her gundekî de mutlaq dengbêj hebûn. Dengbêj bihatana ba hev jî xweza tê em sekina wan mimkun nîbû. Însan zarok diketin pêsîra mezina çîrok pê didan gotin. Belê belê. Stran bê dengbêjî nedibû. Wisa bû jiyanek wisa bû yanê. Belê rast e jiyanek dijwar bû dibe jî ber tunebûna elektrîk. Di vê demê de her ku diçe dengbêjî dihele û çanda dengbêjî tê kuştin ez we texmîn dikim. Mixabin nifşê nû jî ti wate û nirxê dengbêjî nizanin. Sedem çi ye gelo bi nêrîna te û dibe pêşketina teknolojî û muzîka nû jê ne sebeb? Pirsek gelek baş bû sedem çi? Sedem ewan cimata de, ewan civata de destûrdayînek hebû kuşta hêja, destûr. Yanê destûrdayîneke civatê hebû, destûrdayîn. Mesela însanekî talanteke wan tunebûya nikaribû tişte yanê bigotana ji kuruş kuruş Bisa bira camêrî bistirê bira bistirê yan jî camêrî sazbend bisa bira lêxê em gudar kin. Hişk digotin yanê. Yekî ew talanta wan hebû jî cimaetê ew hostayê ew dengbêjê ew mamosteyê rûniştî destûr lê dixwestin digotin xortek hey, ciwanek hey, zarek hey yanê dikare baş bistirê yan jî sazbend destûra te hey bira Hunera xwe pêşkêş bike. Belê, belê, belê. Ewî gudar kir û ewî hostayî jî digot eferim yan eferim baş e aha dewam bike yan şîret lê dikir yan jî yanî notê xwe dida destûr ewa destûra civatê pêş diket ev hunera. Îro kayê çawa pêş keve? Niha mixabin înternêt derket camêrî mala xwe da rû dinê canik îla me got camêr ew guhinek ew Desthilatdariya mêra ev fikra min jî bawer im ji wê hat. Pişt wî perdê pencerê, perdê şibakê ya jî avêjî. Pêşiya xwe jî mîkrofon danî. Tu nizanî xwe re ew tîk nîne, sahne nîne. Malê de mîkrofon çi çî, mesele çî. Têlefona xwe dide ber xwe, dîmenekî xwe dikişîne, navê xwe jî lê dike hunermend, nizan kî yan jî deng dide. Hozan filan kes bi. Hozan. Erê. Erê. Kekê Dervîş. Ê ê xanima hêja. Belê. Xwişka hêja. Tam 41 salê min ê îsal ez amûr lê dikim. Min ra dibêjin hunermend ez şerm dikim. Ez xulamê hunermend im. Saetê te xweş be. Bira wekî ders biçûkî. Kekê Dervîş. Bi ya min civaka berî zêdetir Giringî û piştgirî didan dengbêjan. Di nava civakê de cihê van taybet bû û ev dengê hest, hizir û wijdanê xelqê bûn. Tê gotin Kurd ji nirmendê xwe hez dikin lê xwedî li van dernakevin. Yanî gelo ev rast e û roja îro cenabê te wê rewşê çawa dinirxîne? Yanî em ça bêjin wekî oldar dibêjin Xadê ji civatê, Xadê ji cimatê razî be, her wext jî qedrê hunermendê xwe bigirin. Yanî meriv Gelekî pişêkirî ne. Lê niha çawa ne? Di nava. Niha jî wisa. Wisa. Niha jî wisa. Yanî qedrê me digirin, ne ku nagirin. Carna hinek kêmasî çêdibe ji ji sedema em bêjin ewka rojane, evan îmkan û derfetên rojane ne. Yanî camêra televîzyonek dibêje filankes ê me yê, ê me yê, ê me yê wî dibêj, civat jî wî nas dike. Şahiyên xwe, Em bêjin cimatê xwe de gazî wî hunermendî dike, ê din nabîne, haj tune. Şaşî vir de çêdibin carna. Ew jî tiştekî normal e. Cimatê de em nikarin nankoriyê bikin. Cimat nîbe em kî ne, de bêje em kî ne. Kê, kê me gudar bike. Eyûne ku di çand û hunera gelê Kurd de roleke giring ya dengbêjên herêma Serhedê heye û dengbêjên Serhedê yên nemir çanda Kurdan bi avazên xwe yên hestiyar heya roja me anîne. Ev avaz weke çîrokan hatine gudarkirin. Kilamê tu dibêjî jî her wisa ne, ne wisa. Tu vê gotinê min re razî yî kek Derwêş? Helbet 100% wisa ye. Gelek mînak ez dikarim bidim. Yanê komkujiya yan jî Birîna Geliyê Zîla gelo Kurda kişan dîrok, kişan pirtûka, kişan kitêba de xandibûn? Bêje ev ev mesela Ev erê ev mesela giyan e. Belê. Serhildana Agirî, Xerisa. Gelo mesela dengbêj nîbiyana Kurdê tu ku zanibin Cangîr Axa kî ye? Belê rast e. Donna pêr yanî Belê belê. Kevn nîne. Kurdê ku zanibin, hela gelek jî dîsa nizanin Evdilmecîd Begê Sîpkî kî ye. Nizam gelek nav, ez naxwazim wan nava yek û yek bijmirim. Nav jimartin tiştekî baş şînin, hineka nav de bîr dikî îja dibî. Lê dengbêjî wek Evdalê Zeynikê kekê Derwêş, dengbêjî Serhedê ye. Ev dengbêjekê yekî gewre û navbilind bû. Yanî repertuara te de kilamên kîjan yê berî hene û kilamê Evdalê Zeynikê tu dibêjî? Kilamê Evdalê Zeynikê gelek yanî devê dengbêjên Serhedê hemiya de hene. Belê. Mimkun nîne jî meriv yanî kilamên Evdalê Zeynikê nesirê ez na ê berî min Pîrên min, hostayên min strane. Rehmetiyê Şeroyê Biro strayê, strana Hekîmo ya Evdalê Zeynê, strana Bedewê ya Evdalê Zeynê, strana Rehmetiyê Esker Radyoyê de strayê Dêrsime, Xaş Dêrsime ya Evdalê Zeynê, strana Erê Evdalo yanê şerê Niftikê, gundê Niftikê. Ew ya Evdalê Zeynê hewqas hene yanê niha ecele ez qise dikim nayên bîriya min. Stranên Evdalê Zeynekê mimkun nîne dengbêjekî Serhedê nestirê ya. Kekê Derwêş, çawa ez pê dizanim sala 1995an cara ewil te xwe giyand Ermenistan û Gurcistanê. Kerema xwe hinek dereqa vê serdana xwe ji me re bêje, tu rastî kî hatî û ev serdan roleke çawa lîst di jiyana te de? Ew serdan bo min meriv dikare aha dest pê bike, çawa em bêjin oldariyê de hinek ziyaretgah hene. Misilman diherin hec, diherin Mekkê, Medînê, Êzdî diherin Lalişa Nûranî, nizam Elewî diherin nizanim navê çi. Yanî ziyaretgehên xwe. Bo min qibla min, ziyaretgeha min Rewan bû taybet. Tesîra radyoya Rewanê bû. Bo min rehmet lê be Egîtê Cimo û Xelîlê Evdile tiştên enteresan bû. Min meyê hindî didît, meyê yanî tona wê şanîne eva çi ye, ev çi enstrûman e? Yanî min însanên rûspî derdorê xwe pirsîn jî nizanibûn, hineka digotin tulum e, hineka digotin bilûr e. Min ew denga salava lêkolîn dikir ser wê. Piştî wê min êdî sax kir kî ha ev enstrûmaneke meyê lê tiştekî cuda ye, dem hostatiyeke awayekî cuda va tê. Tê lêxistin. Hînga jî min rehmet lê bi Egîtê Cimo Zatî min jî paşê me hev nas kiribû dîtibû. Rehmet lê bi Reşîtê Baso, apê Reşît ez çar şeva jî mêvanê wî mala wî mam. Yê Şibliyê Çaçan hînga min dît. Gelek kes wê demê dîtin. Baş e. Persîveke gelek xweş bû te hêjka min gotinê te gotinê te gelek min xweş hat te got ev çawa parastgehekê bû ji bo min. Xwedê siheta te re be ka min rola êzdiyan rola kurdên êzidî pêşdaçûyîna çand û degmêjiya kurdî de tu çawa dinirxînî û bi mexsûs êzdiyên Sovêta berê yanî tu rola wan çawa dinirxînî kekê Derwêş? Niha rola wan hema Tesîra ser civatê ew kî êvarê kî digot Êrîvan xeber dide, ew niha jî tê bîriya min porê serê min dijbijikî dibe. Rihê dilê hemî kurdî de ew yek e. Lê niha şaşiyek mezin e ez yan jî tu em bêjin rola bisurmana ev ya êzdiya ev ya ka gotinek me kal bavayê dibêje eşîr bavê eşîrê. Ba me xwişka hêja. Ba me firqek wisa tune bû, tenê tiştek min ji kalê xwe, mezinê xwe hînga sav kir û ew tesîra ji ser min ma. Ew jî êzidî, peyva, gotina êzidî tiştek pîroz bû, pîroz. Belê ez ne ji bo wê yekê wek ez firqî nakim kekê Derwêş. Êzdîn Sovêta berê zanî çima vê pirsê didim? Ji ber ku 100, 120 sal berê ewna ji welêt qetiyan hatin li nava axa Rûsyayê, Împeratorîya Rûsyê de diman. Ez vê yekê dibêjim ji ber ku Dûrî welat wana çanda xwe, sazbendiya xwe, dengbêjiya xwe xwey kir, xwedî der. Ez bi lema dibêjim. Ne ku ez cudayî dikim nava kultura çanda kurdên misilman û kurdên êzdî. Mesela wê hêlê de ez bêjim temam wek êzdî ez tesîra Reşîtê Baso qet xelas nebûm. Dengbêjek tune ki tesîra Şeroyê Biro de nestirayê. Gelek nave min gava din na bîra min navê wî Şewabê Egîd rehmet lê be xwe ji Rehme mirî bê malê keko. Ciwanî. Kesek tunik tesîra wan danî. Lê em wê çaxê em bêjin filan dengbêjê êzidî, bêvan dengbêjê êzidî de baş ê temam Qerabêtê Xaço file bû em wê çaxê wê de bavêjin. Em bêjin rehmet lê be Aramê Tigran. E. Berfile bû. Na na yê bisurman em bêjin. Mecîdê Silêman 40 stranî zêdetir stranî wî radyoyê de qeyd bûne. Mihemedê Mûsa rahmetê yanî em nikarin hev cuda bikin elengê bêjingê xin. Tiştekî şaş e. Ewana jî wir jiyaneke biratî tevhev derbas dikirin. Loma jî em wê cudatiyê bo me hemî ê me ne nirxên me ne nirxên me. Rehmet li wan be yê sax bin jî erd qeweta wan re be. Ewana xizmetek çanda gelê me kirin heta îro hanîn em minnetdarê wan in. Berî hefteyekê sazbendê bi nav û deng Egîtê Cimo çû ser dilovaniya xwe. Ez dizanim te gorbihiştî Egîtê Cimo nas dikir, te li gel Egîtê Cimo xebat kiriye. Tu dikarî ji me re behsa têkiliyên xwe û wî bikî û çi bandora Egîtê Cimo di jiyana te ya mûsîkê de hebûye? Bandora wî zatî gava din destpêkê de min qal kir. Belê te got erê. Me ya wê ew ku zatî zaroktiya min bir da. Piştî wê Egîtê Cimo bû ku ez bibînim yanî min zanim ez hela hê jî metelim çawa hînga dilê min nesekî. Rehmet lê be. Apê Egît vira. Hezar rehmet lê be. Wexta hat Ewropayê, Germanyayê jî gelek mêvanê min bû. Ez yanî sa min ça bêjim dibir dihanî em yanî gelek wext em ba hev man. Lê rêya têlefonê ew kê ji min qîmes pê re tekîliyê de bû. Hêla xebatê de me tenê tev hev carna em bêjin wisa wek ciyekî em rûniştin me sazbendî bi hev re yanî me yê lêxistî min pê re dem girtî wisa em bêjin xebatek me ku aha tiştekî profesyonel me tev hev kirî na ez xulamê wî me kumê xwe ber hunera wî dadînim ez qet şagirtê wî jî yanî tenê ez şam Balê rûniştim, pê re qise kir, tekiliyê dabû, pê re telefon dikir yan jî em bêjin tenezûr dikir kî sê deqê xwe bo min xerc dikir, ewa bile bo min tiştekî mezin e. Kekê Derwêş ez çiqas pê dizanim cenabê te ne tenê xwedî hunera dengbêjî ye va gelek amûrên mûsîkê di muzîka kurdî de bi kar tîne wek zirne, bilûrê, fîqê, meyê, sazê lê didî û ev yek jî helbet Tameke folklorî xweş dide sazbendiya û stranbêjiya te. Kengî ez guhdariya dengbêjiya te û wîlayî sazbendiya te dikim rast bêjim hestê min tevlihev dibin. Gelek gelek bin bandora mûsîka te de dibînim kekê Derwêş. Gelek spas. Yanî em bêjin xebat mebatê xwe provayên xwe bi tembûrê bi tembûr. Carna pirranî ji bo kêmasiya yan jî ewka sazbenda bi tembûra xwe ser dîkê hunera xwe pêşkêş dikim. Ji ber ku niha şagirtên min ê ku min re meyê lêxin hene yanî yê ku min perwerde kirine. Wê alî de problema min çênabe wexta muzîka zindî yanî ser ser dîkê ser sahnê. Lama jî ez bi tembûra xwe lê ez tembûrvanekî profesyonel nînim. Xebatê xwe tembûr. Ya te hezkirî kîjan e? Lamûrê te yê hezkirî me ye erê. Me ye rihê kurdî. Lê zirne jî bo min tiştekî hindik nîne yanî. Belê. Yanî ew tiştana ez fîq em bêjin ewan amûra kar tînim. Hineka da hosta me dikarim bêjim lê tembûrê da na yanî. Min dîtiye tu çawa tembûrê dixî û xweş hatiye. Birêz Derwêş, şeş albûmên te yên stranan çap bûne, albûmek jî Ji bo çapê amade çav ez pê dizanim. Tu dikarî ji ber hinekî behsa wê bikî çend kilamên te tê de hebin û kilamên nû hebin yan kilamên yên nûjênkirî hebin tê de û niha projeyek destê te de heye gelo ji bo pêşerojê? Yanî şeş albûmê min derketin, yek ji wan tenê dengbêjî wek stîla radyoya Rewanê, ê din normal orkestrasyon in, stranên nûjên in jî em bêjin, lê stranên dengbêjî jî ê min bi xwe hene. Zêde nînin lê hene. Stranê min ê nûjen gelek in. Yanî cimat gel min piranî dengbêj nas dike lê ez stranê nûjen jî çêdikim. Xêncî wê jî xebatek min sed stranên em bêjin govendên kurdî. Taybet gotinên tirkî sernivîsîne. Niha xizna em bêjin TRT-ya Tirk de Gotinên tirkî va kirine yê xwe. Stranên wisa piranî min berhev kirine. Sed stranên gelerî yanî govend wisa bavê jî ser pê va şahiya derbaskî wisa peyê hev rêzkirî xebatek min wisa jî heye. Loma hejmara strana carina pir pêwist nîne. Yanî dikarî carina sê strana va jî albûmek çêkî stran na sê destanên dirêj va. Carna jî destanekî wes du CD derkeve wek Mem û Zîn. Yanî loma ew hejmar pir qas pêwist nîn. Kek Derwêş, tu gelek cûre kilaman wek stranê şayê û ya netewî, stranên resen. resenî, stranên kevnar yê zelûlî vedibêjî û kilamê te yê hezkirî kîjan in gelo yanî ez dixwazim bêjim stranê bilez û sivikan zêde hez dikî yan kilamên resen, kilamên giran ji kîjanê zêde hez dikî? Wellay dibêjin ew bijîşk, doktor dibêjin yanî nizanim çiqas rast e dibêjin wekî serê merivekî jêkin pêşê wan çi bise ew dest piyê wî wexta kî dipirpir di wê hereketê dike. Yanî ez jî dibêjim eger wisa bi wekî serê min jêkin jî ez ê dengbêjî biqîrim yanî wisa bipirpir. Dengbêjî hinek hewl dengbêjî bistrên yanî ê min wisa nîne dengbêjî Bo min axîna min, lorîna min yanê bi xwe xwe tê. Yanê ez hewl nadim dengbêjî bistirêm. Îlham gele ez dengbêjî bistirêm na. Ez bi xwe xwe zatî dengbêjî. Min va strana herî rehet jî dengbêjî ye, herî zelûl jî dengbêjî ye. Spas. Stranakê hestê min Wek min got yanî ez hewl nadim dengbêjî bistirêm, ez bi xwe dengbêjî bi xwe xwe çê dibe ba min wisa bêjim kurt û kurmancî. Tu çi qasî xwe girêdayî dibîne yanî bi cî û warê xwe ve û bandora cî çi qasî li te heye û gelo ev bandor davaz û stranên te de xuya dikin? Xanim Zeriya hêza te gava din wisa got. Niha mesele ruhiyet û mêjiyê însan e. Tu lê jiyan dikî nîne. Ez 30 sal e ji welatê xwe derva me. Lê ez xewn û xeyalên xwe bi zimanê xwe bi ewn û edetê xwe va dibînim. Ez xuliyê xwe bi zimanê xwe va dikim. Ez ça dibêje bilorînim jî bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi rabûn û rûniştina xwe. Li xerîbistaniyê jî ez jiyaneke kurdewarî de wek welat min jiyan kir. Gelek yanî gelek welatê xwe de heliyane. Çanda wan heliyaye, zimanê wan heliyane. Wê rojê ez Îstenbûlê konsêrtekî, bernameyekî bûm. Wir jî eynî van gotinana min got. Gelek kesa piştî wê hatin wek spasdariya xwe dan min û evan gotinê te rast in got. Loma jî ez çiya bêjim, ez welatê xwe, coğrafya welatê xwe na, ez welatiyê xwe qet neqetiyam. Welatê min tenê Qers nîne, ez Qersê hatime dinyayê. Cimeta min ku be ew der welatê min ez wir im. Rihê min nîvî Tîflîsê, Bakurdê Tîflîsê, nîvî Ermenistanê, Rewanê, Elegezê, nîvî nizam Ûrisêtê. Ez bawer bik meha şeşa de niha cara yekem ez bê bê program bê bername bi xwe wek wek turîst diherim ew kê diherim Alma tiştekî enteresan. Ji bo ku cimeta min wir e ha qe wek qewmê min êdî nasê min kurd ku bin ew der bo min welatê min e û ez wir im yanî. Eynî hunermend. Piştî jiyana te yê demdirêj li Ewropayê hêj ku te jî got xerîbî, tu çi sûdmendiyê di hunera xwe de dibînî û yanî te gelek albûm û klam pêşkêş kirin li welat û li derva. Te cihê xwe di nava hunermendên kurd de çêkir û li Ewropayê digel kîjan komên kurdî te kar kiriye û yanî jî te heta niha kar dikî? Yanî Ewropayê min nava em bêjin demekî ez bawer im hînga Med TV yan jî Medya TV tam nayê bîriya min. Ew çar bes orkestra gelerî ewkek pêşkêş kirin. Yanî ewa destpêka wê em çar pênc kes bûn, em pênc kes bûn. Belê. Avahiya wê orkestrayê. Ew xebatek ewk nîbû, piçûk nîbû. Nava wê de min cî girt. Kurdên Yanî başûr em bêjin. Li vir gelek kesên mamosteyên profesyonel, notîst, tevê Doktor Celîl Asîd ser muzîka kurdî pisporekî mezin e. Ewî Unîversîteta Zurîhê ve projeyek wî hebû, xebatek bo min gelek profesyonel jî ew bû. Me Hollandayê qeyd meydê wê xebatê nekir. Piştî wê jî me gelek welata Konsert pêşkêş kirin hînga. Belê. Tevê ewan mamosteyên giranbiha ew ji bo min tiştekî pêwist bû. Gelek sal koma min bi xwe hebû, ez diçûm şahiyan. Gel ez bi îrada xwe azad diva pêşwazî dikirim. Ne ku hinek min bişînin ciya ez derkevim. Erê belê dizanim kekê Derwêş dizanim. Bêjim min re çepka lê xinisa na. Gel ez îradeya xwe azad diva pêşwazî dikirim, ez dibirim şahiyên xwe, dawetên xwe û ji hunera xwe pêşkêş dikir. Komek min se hebû. Niha jî ez dîsa nava şahî, daweta da me. Êdî kom na, niha wek min got şagirtên min bi xwe hene. Min re hevaltî dikin, sazbendî dikin. Xebatê min niha wisa. Xêncî wê stûdyoya min bi xwe heye. Pirseke va hunermendên Kurd lazim e çi bikin ku dengbêjî zêdetir ser bingeha xwe xurt bibe û tiştê ku stranên dengbêjî dide guhdarkirin çi ye? Kerema xwe bira nevbijiyayê. Dernekevin nava gel. Stranekî bistirên bila hinekî bipijînin. Hunerekî pêşkêş dikin bila hinekî hewl bidin. Yanê bi ecele, bi nîvkuştî, bi nîvpijiyayî, tiştê nîvpijiyayî tema xwe jî hemî tune. Saet xweş. Evê înternetê mala me xera kirin bila xwe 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 nekin hozan û nizam hunermend û dengbêj nizam çi. Bira gel wan re bêje. Hêncî wê bira hinekî hostayê xwe re hurmeta wan hebin. Ba hosta, ba pispora hinek tişta hîn bibin, hîn bibin, xwe pêş xin. Lê tu rewşa muzîka kurdî îro çawa dibînî? Rewşa muzîka kurdî ez dixwazim tiştên erenî bêjim. Ez gelek dixwazim kî tiştên pozîtîf qise kim. Lê mixabin şahî, dawet yek, înternet du du evan tiştana gelek gelek baş dabin. Kurdî bi xwe xizneyeke mezin e. Lê mixabin ez nikarim tiştekî erenî jî bêjim, mixabin. Mixabin Di rewşa heyî ya siyasî û civakî li hemû perçeyên Kurdistanê de di vê dema nerehet de bi nêrîna te muzîka kurdî dibe di çi qonaxê de ye û rola muzîka kurdî çi qasî girîng e di jiyana gelê me de? Jiyana gelê me de her tim muzîka kurdî, strana kurdî hebû, sereke bû. Îro jî wisa ye. Gotinek tirka gelek xas heye dibêje gotin dihere nivîs dimîne. Rast e yanê ev dinyayê de sîstema wisa ye. Lê kurda de eva serobin e. Yanê kurda de her tim nivîs çû gotin ma. Nivîs çû. Tevî em Mishefa Reş bigirin, Zend Avestayê bigirin heya dîwana nizam Feqiyê Teyran, nizam Mem û Zîna Ehmedê Xanî, nizam pirtûk û dîrokên heya do na pêr. Hemî çûn talan kirin, şewitandin. Tiştek neçû, ew jî zargotin, edebiyata kurda zargotin, strana kurdî bû. Tedî gava din jî me got gelek serhildan, gelek komkujî bi stranan ve heta îro hatin. Belê, rast e. Lewma jî strana kurdî her wext jiyana kurda de pêwist e, îro jî, do jî, sibê jî yê wisa be. Bawer im yanî. Spas. Vê vê ewkê ve sibê jî wisa bû. Kek Derwêş, xeyalên te çi ne û tu dê li Almanyê bimînî yan jî rojekî vegerî welat? Xeyalê min, ez îro ji li welat im yanî, yanî bedena min, laşê min Almanyayê. Ez her tim welat jiyan dikim, nava gelê xwe de. Xeyalekî min heye niha hema hat bîra min, belkî qet nehata bîra min jî. Her tim xeyalekî min, min pêşiya orkestra ki Senfonî taybet min bi sîmokîn û papyonê re hûn çi dibêjin nizanim berk ew peyveke kurdî nîne. Smokîng belê. Belê min xwe kira pêşiya orkestrake senfonîk min destaneke kurdî dengbêjî bixanda û ez bimirama. Dewrêşê Evdî bixand min Mem û Zîn bixanda û ez bimirama. Saeta te xweş be, emrê te dirêj be. Ez hêvî dikim û ez bawer im wekî ev roj vê bê. Kekê Dewrêş, yanî em digihîjin kutasiyê. Heger gotinê te mane kerem ke bêje û ez ya xwe bêjim. Stranê te can û dil û kezeba gudara dihelî de bizanim be gotinê te dawiyê çi de. Gotinê min î dawiyê ez qurbana ez heyrana ewan jigerên kî bo min dihelin ez qurbana wan jigera bim. Ez gelek spas dikim we ça ev mij neva jî qedirgirtineke û dê ji Sovyetistanê, Georgiyayê, Rûsyayê bigerin. Pirsa me dikin, ev jî qedirgirtinek e, ev jî tê wê manê kî ez bîriya we da me gelek. Tu herdem bîra me dane borcê me ye kekê Derwîş. Gelek spas. Ça dibêjim serkeftin hêvî dikim. Ez jî spasiya cenabê te dikim birêz Derwêş bo keda te di warê xweykirina û dewlemendkirina çanda kurdî, dengbêjî û sazbendiya kurdî. Cenabê te gelek stranên kevnar ji nû ve şîn kirin, zindî kirin. Bavaz û dengê xwe yê xweş te kubreke nû da kilaman, zelal dibe û dil disote. Car din spas û mala te ava pêviya gelek salên xweş û bextewar û berhemên nû ji bo te dixwazim kekê Derwêş. Gelek spas ser serê min, ser çavê min, serkeftin we re dixwazim. Zaf razî me gotineke kurdê me Sovyetistanê em bêjin. Zaf zaf razî me bo qedirgirtina we, bo ku we ez bîr hanîm gelek spas dikim. Gudarên delal niha gudariya çend stranên Derwêş Serhedî bikin. Niki niki nanna niki nanna hay niki na hay niki na hay niki niki nanna niki nanna Kolu ketiye killeri hay niki nanna niki nanna Kar gelir u ne dilberi Kuştum hellandım nanna Kolu ninne belaya hay niki nanna niki nanna Fazla xweda bederi Kuştum hellandım nanna hay niki nanna niki nanna Kuştum hellandım nanna hay niki nanna niki nanna Kuştum hellandım nanna. Wi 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 Şemo wi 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 Hal ya mebuna temo wi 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 Şemo wi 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 Hal ya mebuna temo Gir khobane binuke wi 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 Gir khobane binuke Hayya mebuna temo Şıvanar hoke hoke Wi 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 Şıvanar hoke hoke Hayya mebuna temo. Çar yar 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 çar yar yar çar yar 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 çar yar yar çar yar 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 çar yar yar hay çar yar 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 kemeri. Por sore xızım zere Çar yar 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 çar yar yar. Por sore xızım zere Hay çar yar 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 kemeri. Xaziki inil hatın elbere Çar yar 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 çar yar yar. Xaziki inil hatın elbere Hay Çar yar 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 kemeri. Çar yar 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 çar yar yar. Çar yar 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 çar yar yar. Çar yar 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 çar yar yar. Hay çar yar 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 kemeri. Hele mende, hele mendane, hele mende, hele mendane Çevreşkan ya bikirlane, zerilmeş ya bidillane. Hele mende, hele mendane, hele mende, hele mendane. Çavreşkan ya kırdane, zerilmeş ya dillane. Ev yar ya yar ya Selim ola o yar ya, Ev yar ya yar ya sen ola o yar ya, Devra tengu tar ya Selim ola o yar ya, Devra tengu tar ya sen ola o yar ya, Berfeki şervar ya Selim ola o yar ya, Berfeki şervar ya sen ola o yar ya, Liser levahar ya Selim ola o yar ya. Liser levahar بناگر به شواد تو خراب نبی دوار شیرایی تو yetim hevi beriş ve talan tu xarab nabi duvar şirayi tu yetim hevi nabi khurine yar ve şaru marbi Nabi khureket khar şahr. Aram Arabi Zeristani tu Gülistani tu Zeristani tu Gülistani tu Vay kalu baba Kurdistani tu Vay kalu baba Kurdistani tu. Gelek kalu elek zeng Zebute çevun Ebilu berhatın Bun mevanusun Gelek kalu elek zeng Zebute çevun Kabilu berhatın Bun mevanusun Ev mevanin davyin Evin ziherin Ev mevanin davyin Evin ziherin Şehristani tu Merdistani tu Şehristani tu Merdistani tu Ahakanu baba Kurdistani tu Ahakanu baba Kurdistani tu. Guhdarên delal ve guhdariya bernameya radyoyê de teze aşiq û dengbêjê Kurdan ya bi navê Derwêş Serhedî yek ji rêza taybet yê dengbêjê Herêma Serhedî yê dengxweş û hestiyar kir. Weşana me ya îroyîn temam bû. Amadekar û rêvebira bernameyê Bêlas Turkiye. Hûn jî guhdarên delal ta bernameyeke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de. İskender Şihazot demek ki serte Tu parastın diluzan Van şervanin te İskender Şihazot demek ki serte Tu parastın diluzan Van şervanin te Hemşine bivanın Demirin jibote Hemşine bivanın Demirin jibote Şemsistani tu Xevnistani tu Şemsistani.